Jin, jiyan, azadî. Bijî berxwedana zîndana. Bijî berxwedana zîndana. Kî rêber e? Zêrê zer e. Xweşperwer e. Taş lê ser e. Çalakiya ku ji bona Rêber Apo di bin dirûşmeya Ji Rêber Apo re azadî, ji doza Kurd re çareserî, em ê ne tenê rojekê çalakiyê bikin, her tim em ê di nav çalakiya de bin hetanî ku Rêber Apo em azad dikin. Sê dikin kulaliyan me larijan Kes ne li kurdin mirin Kes ne li kurdin mirin Kurd jin bi. Jiyan ji bo jiyaneke azadî a gel. Bira kes nebe yanî di xebatê we de qîmeta dayikê tune na qîmeta dayikê berî her kesî ye. Ez vî vê carê vî tiştî eşkere dibêjim. Paşê îşte min dayik wexta bû serê jiyana me, me jî jin esas kir çivê şinda. Bê jin, bê dayik min gavek navit. Ku em çi bikin wê em ê dêndarî Rêber Abdallah Ocalan bin. Li ser vê esê hiro semînera me ê li ser Rêber û jin û siyaset. Lê hiro em baş bizanin ku demê ku me tiştek winda kiribê, pêwîst e em vegerin cihê ku me lê winda kiriye em lê bigerin. Ji ber ku civaka me civaka beşeriyetê xwedî dîrokekî kevnar e û di pir pêvejoyên re Pêvejoyên dirêj re hat derbaskirin. Helbet di hundir vê pêvejoyê dem dirêj de pêşketina pêvejoyên beşeriyetê de rastî astengî û zehmetiyên ku hat çêkirin ku hetanî pêkhanîna nirxên civakî, mirovahî ku hatin çêkirin. Jin, jiyan, azadî.